Dibêjin ma em ne birayê te ne. Ya Resulullah, dibêje hûn eshabê min in. Birayê min ew kes in kî hevqa zeman wê zemanek tê ve derbas bibe 1400 kusur sal. Ewa însana ez nedîtime û bawerî min anîne. Hij min dikin. Belê ya Resulullah. Wallahî em hij te dikin. Bas bû li Hezexê şehîdê me yê ewilî feqet sebrî û pîrekayî bû. Belê, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotibû ez bêriya birayê xwe dikim. Niha carna wekî ku ma heyata Resulullah sallallahu aleyhi ewilî Sümeyye û Yasîr da, me jî şehîdê ewilî feqet sebrî pîreka wî xêriye da. Rehma Xwedê lê bê Heme Şefî Ma ji behîtaya xwe ve, em bêjin ji axatiya xwe ve, ji muxtariya xwe ve, ji pêşvaniya xwe ve me ecebekî çawa bû? Wî karîbû weke xelkê, weke va muxtarê bolga me yan jî weke va pêşketiyê bolga me karîbû pey îşê gundîtiyê bigerê, karîbû pey îşê lîdertiyê bigerê va bikê. Lê Şefîq ji bo dawa Îslamê di gundê xwe de huzûr dixwest. Dijminê wî dihatine dora wî, karîbû derna li wan bidê, lê digot wellahî ez vê tiştê nakim. Nedixwest huzûra gundê wî xirab bibe. Karîbû neçûn pê ve. Karîbû neçûn pê ve. Pîreka rehma rehma Xwedê lê be pîreka Heme Şefîq destê Celadîn digot digot neçe. Digot wekî xalê min mir ma ez çi re mir. Çû serê bê. Karîbû xwe veşêrin. Ama wekî ku çû serê bê ew jî şehîd. Ber çavê xwe eceba ev hevalê me yê vata jî mesela şehîdê me yê mayînê Abdulkerîm ma îxlasa wî fedekariya wî eceba ne weke ya Zeyd. Yan jî şehîd İbrahim Qertal yan jî Yê me mayînê hediye, şehîd hediye. Ez zaroka ya xwe de şehîd hediye nas dikim. Mehela me de Seyd Hüseyin û Hesen. Ewana karîbûn vê dê wekî wekî got hatine vê dê nê vê dê düşünce dikirin tenê. Digotin dizîrê jî Müslüman di vî halî de ne. Mehela me lezekî jî ketiye bin ambargoyê de. Ard nîne, xwarin nîne. Zeytûn û meqerne hebû. Muslumanekê Dizîrê tu ku ez ê ez heke dewleta Îslamê çê bibê ez ê fabrîqeke meqernê çêkim hema meqernê dime va muslumanan. Me bidê xatirê wan roja. Ya Rabbî niha me piştî wan roja gunehin jî kiribin, me xetanan jî kiribin, em ketibine ev derdê dinyayê de jî, em ketibine siqintiya bela dinyayê de jî, lê ya Rabbî qederek em qederek bû. Em wê wê qederê em ji bo te şixulîn, em di wê qederê ji bo te em me xebat kir. Ya Rabbî tu me bidê xatirê wa wa rojê hingî.